Em guhdar bikin Aram bersivê xwe heye li ser min. Em guhdar bikin çi dibêje. Tu behsa wa tişta dikî na ava min çi dide û ava dijî Kurda ye. Ez ne dijî Kurda me, dijî ez dijî guh dirêjbûn im we me. Min nere ez çi dibêjim Aram. Her kesek yanî fikra wan ez dijminî Kurda me, ez ne dijminî Kurda me bi rastî. Û dawî tişt ez keseke Kurd im, meroveke Kurd im. Akî de hez dikim xelkê min jî azad be. Hez dikim em bin destî derkevin, bin destî her kî be bi rastî. Hetanî heger keseke Misliman be, gava em bin destî bin li cewî, dibe em derkevin bibin azad. Bi heq azadî, azadiyeke bê heq. Ne safsata û felsefe, em îran bêjin walla bê Tirk ciyan nabe. Yani wekî Abdullah Öcalan gotî felsefî wî ye eva dibêje jinî Kurd bênî genî ji wan derdikeve. Ew cemaetî xapo ji wana pirtir, xerabtir û fesadtir. Li gorî fikr û felsefa Rêber Apo em çek şaş nabin di milê te de, ez ê gotinekê ji te re bêjim. Ew wilo dibêje ka em bibînin qanûnî serokê xwe we bitebiqîne yan we eksî qanûnî yan di rêberiya serokê xwe derkeve we bêje. Hel bizira xwe bigir. Bizira te li kû de ye? Çi qazî te? Qazî te tu dixwazî bêjî ez ne Kurd im, ha? Cemaetê Abdullah Ocalan wan dixwazin min ji Kurdbûna min derxînin? Ê berê wan nikaribûn. Bizira min û koka min ez Kurd im, kure Kurda me. Û bavî min Kurd e. Û kalgî min Kurd e. Û bavî kalgî min Kurd e. Û kalgî kalgî min Kurd e. Kes nikare kokî min ji min hilke. Bes çimkî fikrê min ne wekî fikrê we ye, tu nikarî û ne ji mavî te ye tu îro werî tu bêjî bavî Xetab ne Kurd e. Belê fikrê me wa ne wekî hev e, bes tu nikarî werî tu bêjî bavî Xetab ne Kurd e û ne ji mavî te ye. Jiyana te li kû de ye? Zimanê te li kû de ye? Û fikrê. Wellahî zimanê min ev e Kurd e, zimanê Kurdî ye. Û ciyanê min vede ez ciyan dikme. Allah subhanahu wa teala ev ciyana da min, ne apo da min. Te li kû de ye? Fikrê te cem 11 11 ye. Ey oxil. Ev hicetî we ya aram. Gava bersîv we nîne û wila buxtan û bêbextî ser min dikin. 11 çend vîdeo min ser wan daxistiye ha? Çend cara min gotî miletê Kurd e haş xwe hebin, ev cemaeta xewaric in, fikrê wan xar e û çep e, dûrî wan herin. Çima hûn derewa dikin? Çima hez dikin derewa bikin ser xelkê? Taban fikrî apo jî xar e û çep e. Em bêjin xelkê dûrî wan herin. Tu mavê xwe bixwazî wekî xelkê bixwaze. Na tîr û herî destê xwe têkî destê Tirka û bê Tirk ciyan nabe. Taban em dibînin hemî dibînin cemaet. Min çima arîşê min dikine gavanî ez gotinî Abdullah Öcalan ji waranî dibêjim me. Berî du roja we dît çawanî Tirkiye û cemaetê PKK rûniştibûn di civakek de û çaresiyek dîtin ji bûna meselî Kurdistan. Yani xelas bûne yek ne lazim e. Ev xortî cemaetê mirinî jî ne xeme Apo ye. Te piştî fikrî Apo digiriye, ez piştî Kurda digirme. Minê ferqê min û te çi xiskeya ya aram. Oxlim, oxlim, tê ne Müslüman e. Oxlim, çi ye yanî oxlim cemaet? Bi rastî ez nizanim çi ye oxlim, çi zimanî ye? Tirk e yan Kurdî ye ev gotina? Tê ne Müslüman, tu zanî tu çi yî, tê însanekî, fikrekî. Minê Tu min dikufirînî ya. Vallahi. Tu min dikufirînî ya yani. Tu gava min dikufirînî tu Qadî Mihemed jî dikufirînî. Fikrî min fikrî Qadî Mihemed ne dûr ya. Tu Seîd Pîran jî dikufirînî. Tu Mela Ebdurehman dikufirînî. Tu hevalê Qadî Mihemed hemî dikufirînî. Na ses tu arîşa min nakî. Tu min dikufirînî ya. Xwedê te hîdayet bike. Mîtê, fikrekî çetayê. Mît, ez mît im. Ez mîtim cemaet yan cemaetî PKK mît e. Cemaetî hîştin zîyatirî si gund ha li başûrî Kurdistan têkeve li bin destî leşkerî Tirkiye. Ez mîtim yan PKK parastinî sînorî Îran dikey. Ya ê arîşe peşmergekirî li 1990 de li başûrî li Rojhelatê Kurdistan. Ez im yan ewan e. Min gotiye destê xwe têkin destê Tirka. Min got yan Abdullah Ocalan gotiye yekitbûnê demokratiyê millet. Min got yan wî gotiye. Min gotiye spas gelek spas Reîs Tayyip Cem Recep Erdogan yan wan gotiye. Ha? Min hîşt welatê Kurda wila be yan wana hîştiye. Ana subhanallah العظیم تدبینی millet birçî û tî ye. Feçi dikin dijmin kesek ji saranî dikin sarok ji bo ew nan û parçî nan bide te û tu bibî xizmetkarê wî sarokî. Saroka tu ji bo xizmetî me bike yan hema xizmetî wî bikin. 21 pirtûka Ocalan heye. Çi behsa Kurdistan dike 21 pirtûkê Ocalan? Ha? Tamam çima arîşe min dikine? Çima hûn behsî rastbûnî gotinî Ocalan hûn nakina? Çima hûn nabêjin xort û keçî me çûn li ser boşî dawî tedbînî destê xwe kirin destê hikûmetî Sûrî, destê xwe kirin destê hikûmetî Iraqî, hikûmetî Îran û dibêjin em parçekirinê welatan naxwazin. Ne arîşe min nekin. Îşî min nîne, ev îşê wan e. Ez ne siyasetmedar im. Ana bêjin wela Kurdî bavê Xetab tozek yan çîçke zeîf e. Hemî zanin yanî em nikaribin qede hebû zimanê Kurdî em biaxivin. Û dîsa çi ji min derdikeve derdikeve ez fêrî zimanê xwe dibim. Elhamdulillah dikarim bixwînim binivîsînim. Bes tu nikarî werî bêjî ez ne Kurd im. Tu nikarî werî bêjî ez ne Misliman im belgeyê te nîne. Fikrêkî kesayetê 11 11 yê tu dimeşîne. Lazim her. Lanetê Xuda li ser reqemê 11 were. Îşî min bi wan nîne û vê tohme min va neeleqin. Muwafeqetê wan nakim. Tişt bi kêfa we be, ne bi kêfa kesayetekî Kurd be, ew Misliman be, ew Êzîdî be, ew Zerdeştî. Na na. Îşî min bi Ezîdiyê ve dere tune. Ji bo tişta têkilî hev neke ya aram. Ez min negotiye bi rastî cemaet lazim îcbarî fikrê we wekî fikrê min be. Min ji kesek wilo nexwestiye. Tu fam dikiye? Ava fikrî te û ava fikrê min e. Were em em daxînin têxin li ber hev. Were em bibînin rast û çep li ku dere ye. Fikrê te rast e were em bibînin niqaşî we fikre bikin. Bes nabe cewa nabe. Me ve dît Kobanî. Ha? Gava Kobanî koçber bûnî û û yanî nemanî xwarin vexwarin here li cem xwişk birayê me Kobanî de cemaetî PKK menع dikirin. Menع dikirin kesek ziyad bibe tene bi izne wan a. Dibe destûr û destûrî wan bibin. Xwarin e wan bû bes dîsanî dibe Herin li cewana çima hez dikin xelk û Kurd îzlal û şermezarî bikin. Naxwazin Kurd azad bin. Naxwazin Kurd mafê xwe bi rast bixwazin. Dibe dilêverî Apo ra û dilêverî nizam ke ra. Ev e ev e ya aram. Be, ew çi Kurdek be, ew çi Kurd. Îşî min çi heye bi Zerdeştî û Ezîdî? Em behsa Kurda dikine. Eva ol e ol e Ezîdî ol e Zerdeşt ol e. Ew noka em behsa xwe dikine. Em Kurd û Misliman em behsa xwe dikin. Kurdek be û ê we bi kêfa we be wê Kurda bi a we bikin riya berdin wê her tiştî bikin. Tamam çavên ez Misliman im tamam ez Misliman im hege ez diziyê nekim. Misliman dibe bisteslime ji Allah subhanehu ve teala re dibe şirk û û kufir serî wî de tune be. Dibe tewhîdeke pak hebe, xalis be. Dibe pê rey Allah subhanahu wa teala here. Dibe pê şerietê Allah subhanahu wa teala here. Fam dikî ya aram. Cê nabe em herin hukmî xelke tehkîm bikin û hukmî Allah subhanahu wa teala heye. Ev tişta kufr e. Ez gotina navên xelkê û niyeta min safî be ez ê herim cenetê ya na. Niyetê te safî be ya aram. Niyeta te safî be baş e. Bes dibe kirinî te jî pak be wekî niyetê te pak. Fam dikiye? Yani niyetê te çiqas safî be û pak be. Eger insan nivêje neke tewhîdî te tune be û tu gotinî kufr û şirk dibêjî niyetî te nafê te nake birayê min. Niyetî te nefê te nake. Dibe niyet bi kirin were girêdan. Afî be ez ê herim cenetê ya na? Tu şêx î cewaba min bide. Talîqat. Ez ne şêx im walla ez ciwanekî kurd im wekî her kurdeke me ji olî îslam hez dikim ji olî xwe hez dikim. Wila mesela ez ne şêx im rastî. Ez ê herim cennetê ya na? Te cennete bi şertî Allah subhanahu ve teala ji te re daxistî. Gerek e tu bêjî û bikî û pêkirinî xwe herî. Ne tu bêjî û nekî nabe. Dibe kirin ve mesele were girêdan. Çavê me bes fitn û fesadî bes e. Fitn û. Fitn û fesadî îşî min çi heye fitn û fesadî? Ma min çi behsê fitn û fesadî kiriye? Ez fikrî Abdallah Ocalan hez nakim, fikreke xar e. Ez ji fikrê Qadî Muhammed hez dikim rehmê xwe derê ser be. Tiştek pê heye cemaet? Ha? Ev Müslüman e, ev min dimesilîne. Diha wasiyetî Qadî Muhammed heye. Her bixûnin, werin. Binên fikrî min yan fikrî Ocalan. Binên kî nêzîktir e? Ji heta li Kurdistan, heta Kurdistan. Kurdistan heger ke çêbe bawer nekin li ser ve mesele çêbe. Cemaetê demokratî behsa demokratî dikin, behsa Kurdistan nakin. Demokratistan dikin. Şiyuistan, komünistan behsa Kurdistan nakin. Hatin ji bûna fikrê xwe. Hatin ji bûna daxwaziya xwe. Natin ji bo azadbûna Kurda. Me me dît çawa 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 Kurd azad bû li Rojava Rojhelat Rojava û Rojhelat û Başûr. Min me dît me dît çawa si gund kete bin destî leşkerî Kerdogan. Me dît. Fesadî bes e heta kengî ke ke kesayetê Kurd ne Kurd heyfa ew zimanê Kurdbûnê ser. Çima heyfa? Wellahî zimanî min xweştir û şîrîntirî ziman e. Bi Xwedê gava diştexilim zêr û hingif e. Çima çima heyf e. Çima fikrê min ne wekî fikrê te ye. Eva belge ye Aram, tu hez dikî xelk wekî te bimeşe. Tu dixwazî xelk wekî fikrê te bimeşe ya Aram. Ser te heyf e ew zimanê kurdbûnê ser te ey sexteka. Esas tu sema naxeltî. Te tiştek nehîşt. Xuda te hîdayet bike. Xuda te hîdayet bike. Berê qepat bikim. Ez ne dijminî Kurda me. Û ne dijminî mavî Kurda me. Baş e. Û ne tu carî min gotiye ez ji Kurdistan hez nakim. Hez hezkirinî Kurdistan ne kufr e û ne şirk e. Tu ji axê hez dikî. Ez dijminî fikrî komunîst im û û werin bi serî xelke Bilîzin û fi'len bi serê wan lîstin, wila bû. Fikrî xelke ji fikrê wan derxistin, serê wan derxistin efwan û fikrî Abdullah Ocalan serê wan da çandin. Ji bona Ocalan dimirin, ji bona Ocalan xwe dikujin, ji bona Ocalan xwe qurbanî dikin. Kanî te piştî xwe girtiye, te piştî miletê xwe girtiye, te mavê milet xwestiye. Bila serok xweş be em tiştekê naxwazin. Ê ji bo ve gotine we çiqas xelk bir? Ha? Ji bo ve gotine çiqas dilê dayika şewitî û kezebê wan gurçika wan şewitî û dilê wan şikest. Ji bo rêverî Apo sax be Biranî em nemînin. Rêveberiya Apo. Biranî xweş be, bila dinya bişewte. Tabii ya cemaat, ez tişta nekutiye dijî Kurda. Çima tu Kurda bi Ocalan fikr Ocalan girêdidî? Çima? Çima rastbûnî dîrokê xwe hûn behs nakin? Çima hûn nabêjine xelkê em Kurd in, eva welatî me ye, eva axî me ye, çima hûn behsê dîrokê Kurdistan nakin? Çima hûn behsê Seyda û Milla nakin? Çima bes Apo tene? Dijim berî Apo xelk nizam bê ziman bû ma çawa em Kurd in bira? Hezar sala. Nizam yek bije şeref û namûs bi Apo hatî girêdaye. Yani berî Apo were tu bê şeref wî ne tu aram. Ew behsê xelkê dikme wila dibêjin. Yan berî Apo were yani Kurd tune bûn ne maqûl e. Hewa tune bû, ba tune bû, em mirî bûn em. Ne eva xulû e, eva gelek e. Fe Xwedê te hidayet bike û her kesek wekî te hidayet bike. Bi Xwedê min çiqas cemaetê Apocî dîtine, heva yekemîn kes new'a me rêz yani hindik tozek cewî heye. Xêr û xweşî bimînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.